Di heman mijarê de rûspî û şêxên Ereban yên herêmê peyama Rêber Apo bi germahî hîna pêşwazî dikin. Şêx û rûspî dibêjin ew bi hemû hêza xwe piştgiriya banga Rêber Apo dikin. Her wekî diyar kirin ku Rêber Apo sembola bîrdozî û civakî ye ku Kurd, Ereb û hemû pêkhateyan tîne gel hev. لما له من أساس تاريخي. على هذا الأساس طورنا وأعطينا توجيهات على أساس أخوة الشعوب والأمة الديمقراطية. نتلقى رسالة القائد حول Me niha pêşwaziya nameya Rêber Apo a ji bo şêx û rûspiyan kir. Name hevgirtin û hezkirina di navbera pêkhateyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tîne ziman. Name gelekî zelal bû û piştgiriya rêkeftina dehê Adarê dike. Em kêfxweş in ku em ji wan mirovên ku wî dît ku hêjayî ne ev name radestî wan bibe. Em dixebitin, dixwazin û têdikoşin ji bo sîstemeke nenavendî da ku mafê xwe bi dest bixin. القائد عبدالله اوجلان على هذه الهدية. Em spasiya Rêber Abdullah Ocalan li ser vê diyariyê dikin. Em hemû yek dest in û dibêjin, nîjadperestî û netewperwerî bê wate ye. Em hemû gel misilman, sunnî, kurd, ereb û şîe wek hev in. فالكل أخوة الحمد لله وواجبنا جميعا اليوم أن نضع أيدينا بأيدي البعض الآخر. Îro erka me hemûyan ku em bi yek dest Sûriyeke demokratîk ava bikin. ونحن نحيي القائد عبدالله أوجلان على رسالته على أخوة الشعوب وعلى التكاتف. Em peyama Rêber Abdullah Ocalan bi ratiya gelan, hevgirtin û hevkarî, demokratîkbûn û nenavendîbûn silav dikin û em hêvî dikin ku ev tişt li tevahî Sûriyê belav bibe. ونحن.